845 rêdanên sotinê hatine tomarkirin ku ev ew rêdan in, ev ê zerar û ziyana maddî yekcar zor li dîv xwe hêlaye ku bi egerên cûracûr, bi egerên şortên karebê, bi egerên yariyên zaroka, bi egerên xemsariyê, egerên gazê, bi egerên xazê, bi egerên şortên nav trombêlê de gelek cara, bi egerên çeqmaqa ku agir berde pîş û pelex ev rêdane hatine tomarkirin. Rîdanên pîş û pelexî bi tenê ku hejmareka zor hatiye tomarkirin, 1953 rîdan hatine tomarkirin. Koyê giştî yê rîdanên hatine tomarkirin ji layê Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Duhokê ve bine 2798 rîdan ku hatine tomarkirin. Her wisa mirin sotinê ku di ev sale de mirin bi sotinê 16 hewlatiyan giyanê xwe ji dest daye sotinê. Her wisa xendiqîn nav av û bendav û rîbaran de ku di ev sale de 17 hewlatî xendiqîne di nav av û bendavan de ku leşê wan ji layê tîmên niqomvan bi ser Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Duhokê hatîne derêxistin û hindekê ji wan jî hewlatî li wê rê bi xwe amade bîne leşê wan derêxistîne û rewaney pizîşkî dad kiriye. Ku koy giştî giyan ji dest danê dibîte 33 hewlatî di ev sale de giyanê xwe ji dest daye her mirinê sotinê û her mirin xendiqînê di nav avên de. Birîndarbûn sotinê di ev sale de 17 hewlatî birîndar bîne sotinê.